Niha jî berê xwe dime cem mamoste Nafe Abdallah endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bavekî rasterast bi min re ye ta ku bi ronahiyê bixê ser dîroka damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye de. Mamoste tu xêr hatî beriya hemû tiştekî. Dixwazim tu behsa qonaxa ku Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye tê de hatî damezrandin bike. Di wî serdemî de û di heman demê de pêwîstiyên damezrandinê çi bûn û tehediyatên ku hatine pêşiya wan akê jî çi bûn? Spas ji te re û ji hemû temaşevana re. Gelek spas. Û ez pîrozbahiyê li gelê Kurd û li hemû hevalê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya dikim bi vê helkefta ha, helkefta damezrandina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya. Bi rastî ev 65 sal derbas bûn ser damezrandina partiya me. Bi wê serdema ku partî hate damezrandin, hate tesîskirin ji bal ji komelek yan komek kurdperwer, rewşenbîr, siyasetmedar mîna Doktor Nûreddîn Zaza û Osman Sebrî û her wiha Hemze Nwêran û Şêx Mihemed Îs û Ebdulhemîd Derwîş û Reşîd Hemo û Şewket Henan, Mihemed Elî Xoca, Mihemed Xelîl ev kewkeba hayî ku karîbûn partî damezrênin di wê qonaxa hestiyar de, di wê qonaxa nazik de ji ber pêwîstîk gelekî giring hebû di wê serdemê de. Partiyê 40 hundir wê Sûriya û 40 dewletê herêmî û 40 cîhanê di wê serdemê de gelek hatine damezrandin û yê me me Wek dibê rehniya xwe yan jî cira me ji Partî Demokratî Kurdistanî Iraq û Partî Demokratî Kurdistanî Îran wê ku hatine damezrandin ser destê Pêşewa Qadî û Barzaniyê Nemir bavê bavê ruhî yê netewa gelê Kurd. Ew partiyê ku hate damezrandin partiya me jî li ser wî nehcî û li ser wê rêbazê hate damezrandin ji bo karibê Di wê qonaxê de ew gef û tehdîd û ew binpêkirinê ku dihatine kirin û heqê miletê me, mafê miletê me dihate mandalkirin, xaseten ku miletê Kurd û zuemaê Kurda di sewra Sûrî de beşdar bûn û Sûrî herrandin û gelek ruesa ji Kurda çêbûn û wizera ji Kurda çêbûn, lê wek heq teqrîr el mesîr, mafê çarenûsî miletê Kurd destûra Sûrî de nehat, ji ber wilo partî hate damezrandin ku berevaniyê di ber mafê miletê Kurd û hebûna miletê Kurd de bike di wê serdemê de. Baş e mamoste Nefet vir de min bên di sala 2014 de kongrê Tewhîdiyên Bêjin hate li dar xistin. Ew kongir çi pesnek jê re tê kirin, çi giraniyek de doza Kurdî Rojavayê Kurdistanê û di heman demê de tehediyatên ku hatine pêşiya Partiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji destpêka şoreşa Sûriyê ve û heta weke îro. Jixwe wexta şoreşa Sûrî dest pê kir, ême em weke partî xeyaratê me yan jî bijardeyê me ew bûn ku em di nav opozisyonê de bin û ya di dua em Sûriya nû bibînin Sûriya nenavendî, demokratî, federalî hemû pêkhatiyê Sûrî tê de mafê xwe bibînin û mafê miletê Kurd jî destûra Sûrî de bê çespandin. Her wiha wek em wek gelê Kurd jî çareserîkek ji kêşa Kurdî re bê dîtin li gor uhûd û mewasîqê dewlî û di destûra Sûrî de jî wek me anî ziman mafê me bê tesbîtkirin û ew ew meşarî'ê unsurî yê ku derheqê miletê me de bi sala dihatine meşandin ew îzale bibin, nemînin û ew xelkê hatine ew xelkê mutederir jî bêne tawîzkirin. Ve gelek tehediyat li pêşiya partiya me hebûn. Me karîbû di kongirê me yî tewhîdî de 2014 de em em çar partî tevlî hev bibin. Belê. Berî wêna jî hevalê me yî partî xwe bi xwe jî me yekîtiya xwe kir û em çûne vî kongirê hanê. Me karîbû em qediya kurdî ji we wê çarçovê yan ji wê ji we tengasiyê emnî hundirwê Sûriya de derxin. Yanî gelek qediya me. Wek dibêje nîzam hiştibû qediya me emin nehişte yanî dest danîbû ser nedihişt ku ji Sûrî derkeve. Me karîbû Partî Demokratê Kurdistan Sûrî û Encumena Niştîmanî Kurdî em qediya Kurdî bigihîne mehafilê dewlî di rêya çi him di rêya opozisyonê re û him di rêya wek Partî Demokratê Kurdistan Sûriya çi li Cinêv bê û çi di rêya Lijna Destûrî bê û çi di rêya Heyeta Tefawud de bê bi rastî rolekî gelekî berçav û mezin partî dimeşînê û heta roja îro jî û ew ew heta ew hîwara Kurdî Kurdî jî ku dest pê kir Newro heme ji xwe re Baş e mamoste mamoste Nafe em ê bên kongirê PDK sewê kengî werê li darxistin û çi guhartin eger kongir werê li darxistin çi guhartin wê tê de çêbin çi tiştekî nû nûkirina ku PDK sê dê ku wê çêbê di kongir de wê çi bin? Ji xwe me me di 2019 de me biryar stand civata xwe lijna merkezî li Hewlêrê me biryar stand em ê mu'temerê xwe girê bidin. Lê ji 2019 de gelek qîran gelek ezmet Sûrî de çêbûn û xaseten Piştî çûna Efrînê, Serêkaniyê û Girê Spî jî çûn. Zehmetî hatine pêşiya me di aliyê tenzîmî de. Me nikarîbû em ew lîçanê me yê ku me di wê civata xwe de destnîşan kirin, çi lijna aliyata bê û çi lijna pêrewa nav xwe, nîzam daxilî bê û çi lijna minhac yan bernamecê siyasî bê, ewa lîçanê hanê nikarîbû şêweyekî selis weke bê karê xwe bikin. Ez netîca we astengî û zehmetiyê ku hatine pêşiya me. Lê di fedraka nêzîk de car dî me ew biryar me nû kir, me got em ê mu'temerê xwe li dar bixin. Va dîsa zehmetînê him wek ji aliyê cografî ve û him ji aliyê tenzîmî ve û him ji aliyê wek divê dûrbûna hevala ji hevdû hinek zehmetî ji me re çêbûn lê em hêvî ne ku ew zehmetî nêzîk dem em karibin tecawiz bikin û em kongrê xwe li dar bixin. Ew kongrê hanê em naxwazin kongrekî çêkin, ew kongrê hanê ji bo xatirê texîra çend hevala bê yan ji bo xatirê anîna çend kesa qiyadê bê. Ne em dixwazin mutemerekî çêkin li gor bernamicê me yê siyasî Ew û li gor vê dema anha, ev dema anha ku em tê re derbas dibin, li gor wê na bernamecek siyasî û pêrewek navxwe nîzamek daxilî em binivîsin, em li ser dewê wê na herine kongirê xwe û em kongirekî li dar bixin, ew kongirê ha cihê razamendiya hemû hevalê me bê û miletê me û dost û hevalê me. Baş e mamoste Nafî dawîn pirsyar, peyama te bo endam û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye çi ye? Peyama me ji xwe ez damezrandina partî li wa pîroz dikim. Ya dî ez dibêjim xweragir bin, bira sebir û tehemulê bikin. Ev zehmetiyê têne pêşiya me, mexat bin. Wê partî bi ser kevê, wê gelê me bi ser kevê. Ev zehmetiyê ku çê dibin labûd miletekî ku musir bê ku bigihê mafê xwe wê bi îradek xurt bigihê mafê xwe ne bi bi vegera bi şûn de. Ez bi hêvî me ku hevalê me rişt bin, musir bin li ser vê îrada xurt rexmî va zehmetiyê hanê ku karibin va zehmetiya tecawiz bikin him partiya me û him miletê me bigihê mafê xwe yê rewa. Di demekî nêzîk de li gorî ku ew biryarê navdewletî jî û li gorî ku partiya me wek bernamicê wê siyasî jî û wek Encûmena Niştîmanî Kurdî jî bernamicê wê ne cîbicî bibin Sûriyak nû, Sûriyak nenavendî, Sûriyak federalî, demokratî, berlemanî, teedudî hemû pêkhatiyê Sûrî tê de bigihine mafê xwe û di serê wa de gelê Kurd. Gelek spas ji bo mamoste Nafe Abdullah endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu min re bûyî.